Silav roj baş temaşevanên hêja em ê behsa pêvajoya li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bikin. Dîsa meseleyên Rojavayê Kurdistanê, têkiliya Rojava bi Sûriyê re, bi hikûmeta Colanî re em bêjin xwe ferz kiriye li ser Sûriyê. Niha li stûdyê Fehîm Işik, rojnamevan, hevalê me nivîskar bi me re ye. Birêz Pervîn Yûsif, hevseroka PYD'ê bi me re ye. Birêz Pervîn Yûsif bi xêr hatî. Silav gelek spas roj baş. Pirsa min a destpêkê di derbarê civînên we yên hefta borî de bû. Doh jî me dirêj dirêj nîqaş kir bi hevala re, bi mîvanê xwe re. Ev civîna meşhûr ku we pêk anî bi Rêveberiya Xweser, QSD, MSD hemî tevlî bûn, di civakê de dengekî mezin veda. Hûn çi difikirin di derbarê nêrîna civakê de? Gelo çawa li we vegeriya ev encama civînên we? Dem baş ji bo we. Rastî jî yanî Sûriya, Rojavayê Kurdistanê, çarenûsa Rojhilata Navîn di vî demê de tê nîqaşkirin. Ji bo wê jî bi taybet ji bo gelê Sûrî guhertin û veguhertinê nû têne nîqaşkirin. Em jî parçekî muhim in di Sûriya pêşerojê de. Ji bo Sûriyekî demokratîk, nenavendî, ji bo ku em bikaribin Çarenûsa gel û pêkhateyên li Bakur Rojhilatê Sûrî jî di nav Sûrî de nîqaş bikin. Ev civîn girîngiya wê di vê merhelê de stratîciya me wek gelên Bakur Rojhilatê Sûrî hate diyarkirin. E ku tiştekî nuh nebû jî lê belê belkî dengvedanekî mezin da lê belê stratîciya me ya destpêka ku ji bo Sûriyekî pêşerojê ji 13 sala em li ser van xeta me tekuşîn dikir. Ti çara di nav hişmendî, di nav sîstema me de, di nav danûstandina de ji bo parçebûna Sûrî Me nîqaş nekiriye. Berûvajiyê vê em dibêjin Bakur Rojhilatê Sûrî parçeyek ji Sûriya giştî ye. Ji bo wê em bikaribin bi gelê Sûrî re bi hev re bikaribin sîstemekî hevgirtî bidine avakirin em ê wê nîqaş bikin. Ji bo em bêjin serweriya vê axê çawa were parastin, ji bo ku em bêjin îmkaniyet û derfetê vê madî û manewî ê gelê Sûrî were parastin bi yek nêrîn werin dayîn ev hatin nîqaşkirin. Xeta parastinê wê çawa bê? Gelê Kurd, rewşa gelê Kurd wê çawa be di navê sîstema demokratîk de ev civînekî asayî bû lê belê di rewşekî ku rewşa Sûrî giştî ne asayî ne ne rewşekî normal e ji bo wê jî nûkirina em bêjin însiyatîfên ku destpêkê çi qesede be mesede be partiyên siyasî ku di Bakur Rojhilatê Sûrî siyaseta xwe ya pêşerojê danîn ji bo wê jî tekîdkirina û tekezkirina van xetê qalind bû. Ji bo wê yanî nêrîna gel jî di aliyê erênî de hate dîtin. Yanî me gelek piştî wê civînê gelek civîn û hevdîtin di nav gel de jî me da çêkirin. Her kesî di cihê xwe de erênî dî belkî çiqasî jî xwestin rengekê dî bidinê de mesela te em bêjin tenê dixwazin pirsgirêka me wek Bakur Rojhilatê Sûriyê bi pirsgirêka Kurd re ka hûn weke gelê Kurd çi dixwazin. Em bi hemê gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi hemû pêkhateyên xwe bi hev re gerek em bifikirin. Em bi hev re nêrîn em bê pêşniyarê xwe bikine yek ji bo gelê Kurd, gelê Sûriyan, gelên Ereb, hemwelatiya azad wê di Sûrî de wê çawa were parastin. Em ê wê nîqaş bikin. Yanî çawa me gelên herêmê me bi hev re ev şoreş da meşandin, em ê bi hev re ji bo çarenûsa gelê Kurd jî nîqaş bikin, gelên Suryan jî nîqaş bikin, parastina hemû ziman û ayînên heyîn em bikine parastin, misoger bikin di Sûriya nuh de, em ê van nîqaşata dikin. Yanî ji bo wê jî di alîkî me yê necatperestî xurt heye, diparêzê tenê em di çarçova Kurdî tenê demînin, heta Di dextekî navdewletî jî heye bi taybet alî ereb de dixwazin tenê di çarçova kurdî de asê bigirin û tenê hûn li Qamişlo li Dêrikê û li Amûdê hûn çi dixwazin wek mafekî me nabîne em ji bo çarenûsa Sûrî nîqaş bikin. Tam di vê demê de ku li Şamê derdora HTŞ'ê yan jî dibe ku ji ber tesîra Tirkiyê be, Êrişa li hember Qesedê tê axaftin. Êrişa li hember Rojavayê Kurdistanê tê axaftin. Tam di demekî wiha de rêvebiriya we HTŞ meşrû nîşan dide, Serokatiya Colanî meşrû dike, qebûl dike û dawetê Rojavayê Kurdistanê dike. Hikûmeta ku nû ava biye, bê biryarê we ava biye, ama hûn wana dawet dikin Rojavayê Kurdistanê ji bo ku dewleta Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê ji xwe re bi rehetî bi cih bibe, sazî û dezgehên xwe vebike. Yanî nakokiyekî xuya dike. Rexne hene nava civaka derve de. Hûn çawa bersiv didin van rexneyan? Şerekî ku îdî Sûrî li hemberî Sûriya li hemberî hev bisegnê û şerê hevdû bike û bi şer û bi sîlah û bi çekê şerê hemberî hevdû bide segnandin em dibêjin îdî ew dem derbas bûye. Gereke îdî em bi diyalogê, bi hevdîtina, bi nîqaşê. Em hevdu bidine qebûlkirin. Ji bo wê jî em bixwazin nexwazin îro HTŞ'ê li ser îqtîdara Şamê ye. Ji bo wê ji bo ka bikaribin di Şamê de nûbûnekî guhertin û veguhertinê çêbike. Ji bo wê jî em ê vekirî bin ji bo HTŞ'ê jî em bêjin diyalog û nîqaşa dest pê bikin, bi hemû pêkhateyên Sûrî re nîqaş bikin, bi hev re çarenûsa xwe nîqaş bikin. Êdî dewleta Tirk alîkî ve wê zextê li HTŞ'ê bike, em bêjin Rûsya û Amerîka wê li terefekî zextê li gelê me dike. Her wiha dixwazin me bi berê û dîsanî careke dî wesiyata ser Sûriyê bidine avakirin. Lê belê ji bo wê jî ji bo ku em bikaribin dîsa careke dî sefheyeke nû yan jî em bêjin rêbazên ku em bidine pêşxistin rêbazê diyalog û nîqaşê ne ji bo wê HTŞ'ê îro niha ew li ser îqtîdara Şamê êdî em weke rengê muxalefetê hîn dest bi karê xwe neke hîn xebatê xwe em bêjin çarenûsa xwe yan jî em bêjin rewabûna xwe di Sûrî de nedaye avakirin em hemberî hev bêjin em we qebûl nakin û hûn kêr nayên em ê derfetê bidin em weke gelê Sûrî 13 sala me heme awaya bi Beşar el-Esed de me xwest ku em bi diyalogê çareser bikin lê belê Beşar el-Esed li hemberî gelê Sûrî sîlah da bikaranîn em bêjin şer da çêkirin kuştin û talankirin û koçberîbûn da feridkirin ji bo wê di HTŞ'ê de jî îdî em dixwazin Em vê firsedê bidin. Em wek gelê Sûrî îdî bi bi kongreyên niştîmanî em bikaribin nîqaş bikin, bi hev re bidine çêkirin. Çiqasî jî terefekî xurt di nav HTŞ de heye dixwaze israr bike, dîsa careke dî me pêşguh bike di di çarenûs û an jî di çareseriya Sûrî de. Ji bo wê yanî em dibêjin em gelekî di di Sûrî ne, em li ser axa Sûrî de niha çarenûs Sûrî tê nîqaşkirin bi HTŞ'ê re û ji derveyî HTŞ'ê nîqaş têne kirin. Ji bo wê em bikaribin em firsetê bidine hev gelê Sûrî, em gereke bi HTŞ'ê re jî hevdîtina bidine çêkirin û bi hikûmet û îqtîdara ku niha li Şamê tê birêvebirin gereke levhatinekî Sûrî werê çêkirin. Em êdî ew şerê niha li Qereqoza tê meşandin, şerê Tişrînê tê meşandin, şerekî Sûrî û li hemberî Sûriya sîlah dê şerekî bê mane ye. Şerekî dagirkeriyê bi destê dewleta Tirk tê çêkirin û mana xwe nîne ji xeyrî ku em dixwazin dîsa careke dî hişmenda dagirkirinê ser me bidine feridkirin. Fe ji bo wê em dîsa careke dî bi wê niyeta tekezkirina ku xwestekê me wek gelên Bakur Rojhilatê Sûrî em bikarin Sûriyekî aram de, Sûriyekî bi diyalogê, bi bi nîqaşê, bi bi riyê qanûnî, bi riya destûrî em bikaribin bi hev re nîqaş bikin. Em ê çima bi şer li ser me şer ferid dikin? Bi em em dîsa careke dî muxalefet bin, dîsa hêzekî rewa ye yan jî ne rewa ye, rewabûna wê pêkanîna pîvanên demokratî li ser erdê gerek e ew ê rewanbûnê bidine çêkirin. Ji bo wê yanî firseteke ji bo hemû Sûriya, ji bo HTŞ'ê jî ji bo kiryarên xwe yên ku berê têne naskirin, em bêjin hişmendiya olperest û hişmendiya kuştin û qetilkirina dayî meşandin, em nikarin dîsa careke dî bi vê hişmendî Sûrî birêve bibin. Wê Sûrî vî rengî nikare Sûrî ne ne Idlib e bajarekî piçûk e çawa karîbû te bi Idlib birêve dibir tê nikaribê Sûrî bi vê hişmendî bidê meşandin. Ji bo wê dema ku em dibêjin em li te pîroz dikin em dixwazin tu werê Bakur Rojhilatê Sûrî jî ziyaret bike ji bo ku rastî bi çavê xwe rasterast bibîne sîstema demokratîk a ku Bakur Rojhilatê Sûrî hatiye avakirin hesan e û dikarê ku li Sûrî giştî jî ev sîstema rê ava kirin. Gel bi xwe xwe bi rê ve bibe. Bila gelên Siwêda sîstema xwe bidine ava kirin û xwe bi rê ve bibin. Bila gelên Ladiqiyê xwe bi rê ve bibin. Bila gelê Bakur Rojhilatê Sûrî xwe bi rê ve bin. Lê belê bi hev serweriya welat jî biparêzin. Niştîmanbûna welat jî bidine parastin. Bi hev re hêzekî hevbeş bidine ava kirin. Parastina axa xwe bikin. Em Bi vî rengî em em li dawa diyalogê û rewabûnê dikin. Em ew gotin û helwestê ku didê diyarkirin gereke li ser erdê were pêkanîn. Belkî axaftinê xwe de gelekî xwe demokratîk didine diyarkirin lê belê li ser erdê dîsa eynî kiryarên ku bi destên hêzên wîn li li Laziqiyê tê meşandin, li Hemsê tê meşandin. Ev kiryar gelê Sûrî qebûl nake. Ji bo wê em dixwazin sîstema ku li Bakur Rojhilatê Sûrî hatiye avakirin hemû pêkhate bi hev re xwe jiyan dikin bila wê rasterast bibînê û em ji Sûriyekî demokratîk nenavendî bi hev re bidine avakirin. Em parçebûnê nexwazin, em dixwazin bi HTŞ'ê jî ev sîstem werê avakirin. Kerem ke birêz Fehmî jî. Birêz Pervîn Yusuf tu bi xêr hatî lê dixwazim pirsekî kurt bipirsim. Di têkiliyê we û hikûmeta nû ya Sûriyê de, TTŞ'ê de mirov dikare bêje ku bi rastî jî statuya Rojavayê Kurdistanê, statuya Bakur û Rojhilatê Sûriyê xeta sor e. Rast e ji xwe ma xeta me ya sor xeta Rojavayê Kurdistanê ye, sîstema. Xweseriya demokratîk e, sîstema nenavendîbûn e, ew esasê mamê lê ji bo çi diyalog û nîqaşa bidine çêkirin. Lê ya esas hîn nîqaş çênebûye, hîn ew diyaloga rasterast û rêveberiya xweser û HTŞ rasterast bi hev re nîqaş bikin çênebûye. Hîn wek sîstemekî em bêjin avaker û sîstemekî demokratîk û bi hev re bikaribe hêzê siyasî re nîqaş bikin hîn ew dest pê nekiriye. Tenê diyalogê tên çêkirin di asta leşkerî de, di asta qese de û HTŞ bi xwe re ji bo aliyê ji bo pirsgirêkê rojane derdikevin meseletê çekdarî ne û şer û êrîş in. Ji bo wê ev tenê di aliyê tensîqê de hatiye çêkirin. Lê aliyê siyasî, aliyê em bêjin di aliyê çarenûs û destûra Sûrî de nîqaş bi Bakur Rojhilatê Sûrî de nehatiye çêkirin. Yanî me'el esef hêzekî ku hêzê siyasî nav xwe de qebûl nake. Partiyên siyasî ne tenê Bakur Rojhilatê Sûrî, di Sûrî giştî de jî ew kongirên dixwazin bidine çêkirin bi kesayet wan dawet dikin. Dibêje tiştekî di nav Sûrî de navê partiyên siyasî û em bêjin hêzên rêxistinkirî nînin. Em bi kesayeta re bi navê çi ye ji rewşenbîra re esas digirin û em bi kesayetên şexs wek îmkaniyetê şexsa re nîqaş dikin. Feyê ême wek Bakur Rojhilatê Sûrî xeta sor statûya ku em li ser esas bigirin, rêvebirina gel bi xwe xwe bi rêve bibin, bikaribin hemwelatiyê azad bidine parastin û her wiha em bikaribin gelên Bakur Rojhilatê Sûrî ew sîstema bi pirrengiya heyî werê nav xwe de werê avakirin û hebûna hemû pêkhate di nav rêvebiriyê de hebê. Ev dibê navê wê rêvebiriya xwe ser bê, di navê wê bibê, bi rengê navê em ê bikaribin nîqaş bikin lê em li ser li ser navê em ê nebê nebê nîqaş lê dema ku diyalog dest pê bike, diyalog li ser esasê xwe rêvebiriniye, ser esasê pêkhaten qebûlkirine, ser esasê hebûna gelê Kurd e, gelên Ereb e, gelê Suryan e, gelên pirrengiya hey were parastin em ê li ser vê xeta sor wê esas bê. Lê bi rengekî em bêjin statuya otonomî bê yan jî bi rengekî siyasiya an ji rêveberiya xweser bi xwe bi xwe bê bi nav em dikarin vekirî bin ji rê em çiqasî bikarin demokratîk bin sîstema Sûrî bikine demokratîk bûn di nav ferdê azad rêveberiya azad em bikaribin wê li ser bidine qebûlkirin. Lê dîsa tekez dikim ku heta niha di aliyê siyasî re ti diyalog, ti nîqaş nehatiye çêkirin me'elesef. Heta niha israra wî di aliyê leşkerî de, di aliyê em bêjin bê bidine ragihandinê tenê di xwestekê wan, pirsgirêkê wan ê rojane derdikevin çareser bikin û dibêjin zaten hûn gelê Sûrî ne, çarenûsa Sûrî çawa bi hûn ê jî weke ino em parçekî û qasî em bêjin bêçare ne. Lê belê em dibêjin bila derbasî Bakur Rojhilatê Sûrî bibe, ev sîstema hatiye avakirin, çavê xwe bibîne, pêkhate bi çavê xwe bibîne, rêvebirî û saziyên hatine avakirin, rasterast pê re bîne, bi ware nîqaş û diyalog, bi ware çareseriyê nîqaş bike. Bi çend şexsê ku li dora wî kirine çember çareserî bî rengî nayê çêkirin. Hemû rêvebirî ku niha deynê teyîn dike, hêza wî ne, hemû esker in, hemû berê niha em bêjin bi hişmendiya leşkerî xwe dane jê û dehê salan e di wê hêzê de bûn bi navê cuda cuda dihatan bikar. Îro ew nikarin Şamê birêve birin, ew nikarin sîstemekî demokratîk ji bo Sûriye bidine çêkirin. Ancak sîstema demokratîk a ku em li ser tekez dikin bi gelê Sûrî re bi hemû pêkhateyê re bi hev re diyalogekî rasterast bi partiyên siyasî, bi gelê rêxistinkirî, bi sîstema heyîn re parvekirin were çêkirin. Bi îzna Bedran ez ê pirsekî dijî bikim ji ber ku mijarekî gelek muhîm e bi rastî. Yek di van hevdîtinan de zexta dewleta Tirk çiqas e? Du, çendê hanê rayaderekî Emrîkî got ku di danûstendina HTŞ û Qesedeyê de, taybet navê Qesedeyê de, em piştgiriya Qesedeyê dikin. Ev ya hûn çawa dinirxînin? Ev vegotin tê wê wateyê ku ew ê piştgiriya statuya Rojavayê Kurdistanê ango Bakur û Rojhilatê Sûriye bikin? Yanî eşkere ye ku mudaxila dewleta Tirk gelkî heye. Ji ber ku tenê hevdîtinekî rasterast bi birêz Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'e re hatin çêkirin û bi hêza navinkar ku em bêjin Fransa û Tehalifê bi hev re ew civîn dane çêkirin lê di yanî di wê civînê de biryar ew bû komîte werine ava kirin, diyalog berdewam were kirin hem di aliyê siyasî de hem di aliyê qanûnî de hem di aliyê aborî de wek komîte werine ava kirin her komîtekî di hemû datayên heyî nîqaş bikin û bigihin tifaqekî. Piştî wê wê hevdîtin hevhatin hate çêkirin, ew komîte werine avakirin lê ji wê hevdîtinê şûndetir ti hevdîtinê di nehatiye çêkirin û teherûb dike. Ev dide diyarkirin. ku dextekî mezin ê dewleta Tirk heye. Yanî dewleta Tirk û ev ne carek û ne didu û heta gelek rayedarên HTŞê bi xwe li ser hesabê xwe yê taybet danîne ku em û dewleta Tirk bi hemfikir in di aliyê neavakirina sîstemekî Kurdî yan jî herêmekî Kurdî bidine avakirin. Yanî dixwazin mesaca bigihînin dewleta Tirk û îro em wek tê difikirê em difikirin em yan dîsa nê rîzabûna dewleta Tirk jiyan dikin yanî xuya dike heye ji bo wê jî ew însiyatîfa civînê de elankirin ya ku ew xalên hatine zelalkirin ji bo ku em bikaribin dexta dewleta Tirk rakin ser herêmê xwe li ser sîstema Sûrî giştî dextekî ku an hatiye çima heta niha şerê Qereqozan nehatiye sekinandin şerê Tişrînê nehatiye sekinandin. Çi mesleheta gelê Sûrî di wî şerî de heye? Ev didê diyarkirin ku dextekî dewleta Tirkiye ne yekê kesê ye, ne HTŞ ye û ne jî HTŞ jî bêçare dimîne. Yanî ew dema ku te ye û li wê derê ew şerê çi ye, mana wî şerî çi ye? Em heta niha şerê hebûn û tunebûn gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê statûya Bakur Rojhilatê Sûriyê niha di şerê Tişrînê de tê meşandin. Ew dexta ew şerê Tişrînê jî wê hatiba sekinandin. Wê bi gelê Sûrî bi hev re wê dest xebat û kar ji bo hikûmetê, ji bo avakirina destûrê, ji bo avakirina em em êdî şer bisekinînin. Ji bo wê em ew civîna me li ser vê tekez kir. Em bikaribin hemû hewldanên xwe şer bidine sekinandin. Em wek gelê Sûrî bifikirin, em wek gelê Sûrî bi hev re çarenivîsa xwe nîqaş bikin. Em ne bi zexta dewleta Tirk û xwestekê dewleta Tirk. Dewleta Tirk ji gelê Sûrî çi dixwaze? Aniha ne HTŞ de daxuyanî xwe rasterast dide ji bo mewqifê xwe diyar bike ji bo şerê ku li Tişrînê tê meşandin û ne jî em bêjin rasterast red dike û ne jî qebûl dike. Çi dide diyarkirin? Fe bê çare ye li hemberî helwestê dewleta Tirk û xuya ye ku hêzên heta niha çeteyên ku dewleta Tirk hêza wî heye di ser HTŞ dextekî dide meşandin. Ew berxwedaniya gelê me niha raber dike ji ber ku dexta dewleta Tirk naxwaze li Sûrî de aramî were ava kirin. Ji bo ku em gelên Bakur Rojhilatê Sûrî statûya xwe erê bikin ew berxwedanî tê meşandin. Ji bo hebûna xwe em wê berxwedanî didin meşandin. Çiqa em israr dikin li ser diyalogê, li ser derbasî herêmê me bibin, werin herêmê me de komîtê we werine çêkirin. Em bi hev re êdî vê ew çek werine sekinandin. Gereke çek li Sûrî de ji ber Armanca gelê Sûrî bi Kurdê xwe, Erebê xwe, Suryanê xwe hilweşandina sîstema diktator, sîstema ku li ser gelê Sûrî qetil'am dane meşandin. Ana ew sîstem rabûye, ew diktatorî rabûye, ew be em bêjin hêza behsa ku li ser me sîstemek da ferzkirin rabûye, êdî hiceta şer û karanîna şer çi heye? Zextê dewleta Tirk ne tiştekê din. Zextê dewleta Tirk a hişmendiya dagirkirinê dixwaze herêmê dagir. Vê derê de pirsekî din mecbûr im bipirsim. Hûn dibêjin dîktatorî zext rabiye lê dîmenên ku ji ji Sûriyê tên wisa nîşan nade. Êrişên li ser gundên Elewiyan li Tartusê, derdora Lasqiye dîmenên ku tên çiqas rastiyê nîşan didin nizanim ema dîmenên ji dewra Baas ne cudatir in. Ji aliyê HTŞ'ê ve tê pêkanîn. Rast e, rast e, rast e dibêje û gelek dîmen hene nehatine derxistin jî. Zextek heye ku ew kiryarên heyî nayêne meşandin. Yanî heval Bedran rastiya ku tê derbasî Şamê bibe bi sedhezara karmend ji kar hatine derxistin. Tenê ji ber ku berê sîstema hebû sîstema Be'sê bû mecbûr bû miletekî ji bo ku jiyana xwe rojane temîn bike di saziyên dewletê de heteşe saziyên dewletê xira kirine. Meselet ne rakirina Beşar el Esed û sîstema Beşar el Esed sîstema dewlet a ku dewlet xwe tê naskirin bi hevgirtina wê an jî karê rojane ê gel didê meşandin yanî mudîrê xestekî wê çi çi zehm ewa xwe li ser gel bide çê ew dane guhertin. Bi sedhezara karmend dane xirakirin. Kiryarên rastî jî ji derveyî mirovayî ye, ji derveyî exlaq e, ji derveyî û selahiyatê ku dewletekî ku mueqet ku bikaribe em bêjin hikûmetekî demkî bide avakirin û ji bo ku bikaribe rêvebirina xwe bide meşandin ew HTŞ jî û sîstema a niha ser îqtîdarê kiryarên vî rengî mestir dide meşandin. Îro di Sûrî giştî de tê derbas dibe tê her kesî dibînî li ser îqtîdarê ji xeyrî gelê Sûrî. Ji Tirkiye heye, ji Misrî heye, ji Urdinî heye, ji her kesî ê ku rêvebiriyê de nasnameyê ji derveyî Sûrî di Sûrî Şamê rêvebertiyê dikin, gelê Sûrî tê fesilkirin û tê ji kar tê derxistin û tê em bêjin pêşguhkirin. Bi diyalogê niha dixwazine bidine çêkirin bi ferdare şexsê ku li Stenbolê bi sih salê xwe li Stenbolê jiyan dikir, yekê li Ewropa nizanim çend sale li jiyan dikir, dixwazin bi wê diyalogê bi navê gelê Sûrî. Gelê Sûrî ê ku tevî şoreşê bûye, ê ku xwestiye guhertin û veguhertinê çêbike, ê ku niha em bêjin li benda vê rojê bû ku ew sîstema diktator were hilweşandin, ê niha sîstema Be'es hatiye guhertin lê bi xwe re sîstem û hişmendiya heyî nehatiye guhertin. Dîsa eynî Sunnî berê bi nav Şîî bû ana Sunnî ye û şerê şerê taifî dixwazin bidine çêkirin. Ji bo wê ew nîqaş û civîna ku em didine çêkirin em dibêjin 13 salê şoreş li Sûrî dest pê kir lê em nikarin jê re bêjin li Sûrî şoreş bû. Şerê navxweyî bû, şerê îqtîdarê bû lê li Bakur Rojhilatê Sûrî bi pêşengtiya Rojavayê Kurdistanê sîstemek hate avakirin. Qasî rizgarkirina axê gel rizgar dibû, Qasî rizgarkirina axê ji hişmendiya DAIŞ û hişmendiya Be'sî ya em bêjin ji hişmendiya ku ser me dihatan feridkirin terakumê bi sala bû, bi van 13 sala de rêvebiriya xweser karîbû ku hemû pirsgirêka di nav xwe de bihewîne û çareser ke bi rojê re bi avakirina akademiya, bi sîstema demokratîk, bi pêşengtiya jina azad, bi bi diyalog û daxuyanîn hatine çêkirin, bi komxebatên mezin me dane çêkirin, bi saziyên olê ê demokratîk hemû rê û rêbazê ku demokratîkirina Sûrî bû. Ji bo wê em dibêjin bila careke dî bila bi şer nebe rêya çareseriyê, bila bi diyalogê bi bi avakirina sîstemê ev kiryarê heyî tê çêkirin, gelê Sûrî hemû dibîne û em jî ti cara qebûl nakin. Em vê rengî ti cara nikarin di Sûrî de bidine qebûlkirin û nayê qebûlkirin jî rastî yanî em bêjin endamekî trafîkê bû karê xwe yê trafîkê dimeşande îro hatine sîstema trafîk tam dane guhertin û şexsên anîne ne Sûrî ne trafîka yanî ev saziya enî biçûk di Sûrî de saziya trafîkê guhertine saziyekî xwe anîne wir û tê di cadê de dimeşe tu nizanî ev ev cinsiya va kî ye ne û ev çi ne ji ji tebîa Sûrî bi xwe dûr in. Ji bo wê em wek PYD jî wek partiyên siyasî li vê derê em vê rasterast dişopînin, em qebûl nakin, em red dikin û em ti caran nikarin xwe cizekî yan jî terefekî ji vê îqtîdarê bibînin. Lê belê em dibêjin ew gereke vî rengî bi diyalogê bidê çareserkirin. Ji bo wê em dibêjin erê an hatin ser îqtîdarê yê, hatina te bi 11 roja de bi çi rêbazê, bi kîjan hêzê, bi kîjan quwetê te hatî em vê nîqaş nakin. Lê em dibêjin an hatin niha li ser îqtîdara Şamê ji bo wê de gereke êdî Sûriyê ber û bi guhertinê herî. Şer werê seknandin. Em bi hazir in bi hemû awayî de nîqaş û diyaloga bikin ji bo ku em rêbazê çareseriyê bikin. Armanc ev e, armanc ne ne em bibine cizek ji van kiryar. Em nebin terefdarê em bêjin van kiryarê ku li ser gelê Sûrî de. Em gelê Sûrî ne û gelê Sûrî diparêzin, yekîtiyê û hevrêziya Sûrî diparêzin û ev kiryarên ku li ser gelê Sûrî li Hemsê, li Laziqiyê, li em bêjin li gel tê meşandin ti cara di pîvana de nayê qebûlkirin û kesek nikarê qebûl jî bikî. Lê ya ku tê qebûlkirin ya ku tê niha çêkirin gereke em şer bidine seknandin, rêyê rêbazê çareseriyê bigerin, em bikaribin tesaluhek yan jî em bêjin bi xwe re yanî gelê Sûrî gereke êdî sefheke nû ji hev re bidê vekirin yanî ez ez nikarim bi vê zihniyetê careke dî dîsa bi şer û û em ev şerê he dîsa bi sala bi dehê sala derbas bibe dîsa bi sed hezara koçber bibin dîsa sed hezara insan werine kuştin û windabûyî çê bibin ev kiryarên he ji bo wê bû yanî însiyatîfekî ku em bikaribin rolekî girîng di vê merhelê de bikaribin rêya rast bidine berê pêşiya hikûmeta Sûrî û gelê Sûrî bikaribe bi hev re tesaluhekî bidine avakirin, bidine çêkirin. Xuya ye barê rêvebiriya we gelekî giran e. Hûn mecbûr in di civînên bi Şamê re êdî meseleyên Elewiyan jî daynin ser masê. Mamoste Fehîm Işık di vê çarçovê de tiştekî bixwazî bibêjî, pirsek te hebe? Ya, pirsekî min hebû bi rastî jî ew helwesta Hêzên navnetewî bi taybet jî koalîsyona li dijî DAIŞ'ê di pêvajoya siyasî de wê çi bandor bike? Belkî me bersîvayî jî bigirtana baş e. Yanî piştî gotinên birêz Pervîn Yûsûf di derbarê Rojavayê Kurdistanê de yan jî derbarê Sûriyê de em nikarin tiştek bêjin. Bi rastî jî agahiyên têr û tijî ne, şiroveyên têr û tijî ne. Lê ew helwesta bi rastî jî hêzên navnetewî jî muhîm e. Di vî warî de eger ew piştgiriya HTŞ'ê bi xurtî bikin, ew ê ji bo pêşeroja Sûriyê jî xeterekî mezin bi xwe re dernexe. Gelo bi rastî jî piştgiriya wan ji layê siyasî ve ji bo rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyê çi ye? Yanî hêzên heyîn, hêzên navdewletî yê ku heyîn destpêkê de di daxuyaniyê wan de jî û kar û xebatê didine meşandin di aliyê heme hewldanê ji bo tunekirina DAIŞ'ê lê ji bo çarenûsa Sûrî, statûya Bakur Rojhilatê Sûrî dibê em dizanin ku îro sîstema ku li Sûrî giştî tê meşandin sîstema ya rasta rast a Bakur Rojhilatê Sûrî ye. Lê belê em gereke bi alîkî Sûrî de derbas bibin, di Sûrî de em bi hev bikin. Ji bo wê jî hewldanên we hene, avenkariyê dikin û hewldanên xurt in bi taybet welatê Ferensa meselen em bêjin gelek hewldan hene ku şer neqeba em bêjin HTŞ û hêza Qesedî de newê çêkirin di asta diyalogê de bê, di asta tifaqê de bê. Ji bo wê jî alîkî de em bêjin dişopînin, ew jî dişopînin, nerazî ne û hemû kiryarên ku têne meşandin rasterast dişopînin. Ji xwe destpêkê de jî xatinê xwe de jî dane diyarkirin û heta roja îro jî wê didine diyarkirin. Em vê hêzê û vê quwetê dişopînin çiqasî dikarin gotinên wan û kiryarên wan li ser erdê têne pêkanîn. Ji em nikarin ti rewabûnê bidine vê hêzê heta ku em Rastî û heqîqeta ku dixwazin demokratî ji bo Sûriyê bidine ava kirin, em nikarin ti rewabûnê bidin. Ji xwe heta niha eqûbe ser nerakirine. Heta niha gelek şert û mercê di Sûrî de hene eqûbata de ne yanî hên hîn ew eqûbe li ser wan nedane rakirin. Ji bo vê yanî dişopînin her kesek niha çav li Sûriyê çav li ser barê ew hikûmeta Şamê jî gelekî giran e wê çiqasî bikaribe bin wê barî de derbikeve. Hemû jî niha dişopînin. Ji xwe armanca me ji bo vê daxuyaniyê me ya vê dawiyê de û xalê me zelal kirî ji bo di vê vê çarçovê de ye. Yanî dinya alem êdî çav li ser Sûrî ne ji bo çareseriyê. Em em şer bidine sekinandin. Em neqebûlkirinê em em bidine sekinandin. Em gereke bi gelê Sûrî re bi hişmendiyekî Sûrî ji bo ku em bikaribin ev em bêjin zextên aborî, ambargoa heyî li ser herêmê em bê hemûyê rahijnê de bi pêkanîna sîstemekî demokratîk ji bo ku her kesek cîhan êdî nema bêje li Sûrî de ketiye di rewşekî xetmanî de alozîkî bê çare ye. Em em hêzekî em dikarin çara bigerin dema ku em li çare bigerin li Bakur Rojhilatê Sûrî çare heye çima tune ye. Li vê derê me me wa digot Kurd û Ereb nikarin bi hev re jiyan bikin. Sinî û Elewî nikarin bi hev re jiyan bikin. Dizanim Suryan û Êzidî nikarin îro li Bakur Rojhilatê Sûrî nemûnekî piçûk dikare di Sûrî giştî de bibe nemûnekî mezin û were eynê ew pêkhateyên ku li Bakur Rojhilatê Sûrî jiyan dikin ew ferebûna wê di Sûrî giştî de heye. Di Şamê de Elewî hene, di Şamê de Sunî hene, di Şamê bi xwe de Kurd hene, taxên mezin hene, bi sedhezarên malbatên me yê Kurd hene li wê derê. Kurd bila bi hemwelatîkî azad di Şamê de azad jiyan bike. Ne tenê em em ji bo Qamişlo, ji bo wê em dibêjin dema ku em li ser bi erebî dibêjin muwatana hurra em hemwelatiya azad em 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 qal dikin, em li ser vê tekez dikin. Ez bi nasnameya xwe ya Sûrî li li Qamişlo û li Dêrikê û li Şamê û li Helebê bikarim wê nasnameya xwe ya Sûrî jiyan bikim û ez nasname xwe ya netewî jî bi werê qebûlkirin. Ji bo wê em yanî raya giştî û navdewletî hemî vê dişopînê, rastî û heqeta me li ser erdê jî dişopînê û awan jî dibînê. Ev hemî jî dextekî em dixwazin bidine çêkirin ji bo ku em HTŞ'ê bînin di xeta diyalogê de, ji xeta dewleta Tirk û hêzên ku dixwazin aloziyê kûrtir bikin û bêçarebûnê bidine avakirin, em dibêjin em hêzekî bi çareseriyê bigerin. Ev xalên ku hûn gumana ser dikin, em dikarin li ser van xala levdû bikin. Em dikarin bi hev re çi pirsgirêk hebin em li ser masê em bi hev re nîqaş bikin, diyalog bikin. Doh mijarek ket çapemeniyê fikre we mereq dikim yan jî rastiya vê meselê çi ye? Sewqiyeta petrolê dest pê kiriye ji Rojavayê Kurdistanê ber bi Sûriyê ve. Rastiya vê mijarê çi ye? Eno ev serwerî û em bêjin îmkaniyatê derfetên madî û ê ê vî welatê ê Sûrî giştî ne. Ji bo wê jî em vekirî ne. Wek cara yekê gava yeke Ew dane avêtin me got em mazot û petrola heyî a Sûrî giştî ye. Ji bo wê jî em vekirî ne ji bo ku em derbasî Şamê jî bikin, derbasî lê em gereke li hev bikin. Wek gavekî yekemîn bû, gavekî em bêjin detayê wê hîn nehatine zelalkirin ji ji me bi xwe re jî lê pêkanîna wan xala bû yanî wek gavekî yekem bû yanî. Mamoste Fehîm pirsê te tune bin temaşevanan pirs tên. Şertên Qesedê ji bo lihevkirina bi Şamê re çi ne? Eger meriv bikaribe rêz bike, şertê wan çi ne? Tê gotin Qesede û Şam li ser hin tiştan li hev kirine. Mînak li ser petrolê li hev kirine, enerjiya Rojavayê Kurdistanê. Wekî din şertê ku em nizanin li ser li hev kirine çi ne Birêz Pervîn Yûsûf? Qesede hebûnekî esasî ye di Sûriya pêşerojê de, hebûnekî ku xweserbûna wê jî were parastin. Ji bo wê wek xaleyên tefasîlê wê ez dikarim bêjim hîn li hevhatin nehatiye çêkirin. Yanî ew HTŞ dibêje gerek çek deynê û tevlî me bibe wek endam ne wek hêzekî birêxistinkirî bi statûya wê hebe, xwe biparêze, xweserbûna xwe di alî herêmê xwe de biparêze. Ev qet nîqaş nehatiye kirin. Nîqaşa yekem hatiye çêkirin ew jî gerek e em wek ferd tevlî hêza hêza HTŞ bibin û hêza dibêjin hêza welatê Sûrî. Lê me wek cem me xeta sor e danîna sîleh jî û em bêjin belavkirina hêza Qesede a ku hêza ku rastî jî xwedî îmkaniyat, xwedî şervan, xwedî perwerde, akademiyê wê hene, em bêjin gelek îmkaniyat û derfet destê de ne, yanî xetekî sor e rastî nîne dikarê bibe hêzekî ji Sûrî lê xweserbûna xwe di herêmê xwe de biparêze heta di Sûrî giştî de jî dikare bibe cizekî esasî ji pêşeroja Sûrî re. Yanî ew ez temaşevanan re bêjin ew tefasîlên levhatinê nehatiye çêkirin ji ber lihevhatin nehatiye çêkirin. Heta niha diyalog in hemû di asta diyaloga de in. Hê di wê asta tifaq û em bêjin lihevhatin, îmzekirin û di hêz li hevdû tiştekî wilo hîn nehatiye çêkirin. Heme niha diyalog in û diyalog jî di astekî gelekî pêş de ne û diyalog baş têne meşandin. Yanî diyalogê niha tê meşandin heme ji bo ku em bikaribin qebûlkirinek çê bikin em nehêlin bibe hêza şer an jî em bi şer hevdîtina bidine çêkirin yan jî bi şer pirsgirêk xwe çareser bikin. Ji bo wê heta niha hêza Qesede bi HTŞ'ê re bi îqtîdara Şamê re diyalog in. Ew diyalog astekî baş dimeşê mubadere ne yanî însiyatîf in ji bo mazotê, ji bo petrolê, ji bo îmkaniyatê û ji bo ewa hemê nîqaş in lê wek tifaqê ku stratejî û pêşeroja Sûrî de hîn ê dawî nehatiye kirin ev heme nîqaş in yani ji bo wê em nikarin bêjin bi ser vê hevdû kirina yan jî siba wê hev nekin. Heme nîqaş in ew nîqaş jî zemînê dide avakirin ji bo tifaqa pêşerojê. Gelek spas mamoste Fehîm pirsa te tune be ez pirsa dawî bikim. Tişta herî zêde tê mereqkirin di nava civakê de helwesta netewa Ereb ya li Rojavayê Kurdistanê yan jî ya li Rêvebiriya Xweser li hemberî we çawa ye tam piştî vê helweşîna rejîma Baas? Yanî helwestên gelên Ereb Ruxmî ku dextekî mezin li ser gelên Ereb tê kirin di aliyê necadperesta de, di aliyê dewleta Tirk de, di aliyên heta HTŞ'ê de jî li ser wa dextekî mezin tê çêkirin. Lê gelên Ereb bi taybet ê ku Bakur Rojhilatê Sûriyê ê ku me re jiyan kirî bi hev re tevî rêvebiriya xweser bûne, bi hev re qesede me daye avakirin. Heta niha cihê spaskî û cihê pîroziyê ye û ruxmê dîsa tekîd dikim zextekî mezin li ser wa tê kirin ku va Kurd pirsgirêk ya Kurdî ya bila pirsgirêk xwe çareser bikin em em ji Sûrî ne û em gereke bi HTŞ'ê re bibine yek û em xwe bikine terefdar ji bo wê jî rastî jî helwestên niştîmanî ne helwestnê gelekî xurt in bi taybet eşîrên Ereba hevgirtina xwe çêkirine em bêjin li kêlekê Qesede ne li kêlekê YPG ne û ew bi aniha jî çawa em bêjin gelê Kurd berê xwe didine seda Tişrînê bi hezaran em bêjin hemû pêkhate bi hev re îro berxwedaniye ku niha li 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 seda Tişrînê dê meşandin. Helwesta gelê Ereb cihê spasiyê û cihê pîroziyê helwestekî niştîmanî me çawa bi hev re xwîn dayê me bi hev re dest şoreşê kiriye me bi hev re sistemek da avakirin ew jî eynî wê helwestê didine diyarkirin dibêjin heval hûn nîqaşa ji bo Kurdî ji bo diyaloga Kurdî ji bo ew ê tam ji bo me çarenûsa me bi were ye gereke em bi hev başqe başqe em neçin bi Şamê re bi HTŞ'ê re nîqaşa nekin çareseriyê me bi hev re ji bo wê jî ew civîn jî dihate tekezkirin ku şandeyek ku herê Şamê diyalogê werine çêkirin wê bi pêkhate bi hev re herin çêkirin. Em sîstemekî hevgirtî hatiye çêkirin hemû pêkhate bi hev re li Bakur Rojhilatê Sûrî sîstema xwe daye meşand ev sîstemê wê were parastin û em ti cara ji hevdu nayêne parçekirin. Çarenûsa me bi hev re ye û çareserîk jî hebe bi hev re ye û şerek jî hebe me bi hev re berxwedaniya xwe jî bidine meşandin. Heta niha berxwedanî û helwestên pêkhateyên Ereb jî di vê astê de ye. Û ruxmî dîsa tekez dikim Zextekî mezin li li ser gelên Ereb tê meşandin û ew ruxmê wê jî rastî jî berxwedaniya ku dine meşandin helwesta ku di derdikevê diyar dibe. Rastî jî cihê pîrozbahîkî mezin e. Gelek spas dikim birêz Pervîn Yusuf. Pirsê me ew qasin eger gotinê wê dawî hebin em bigirin wekî din em xatir ji we bixwazin. Dabê wela biborin. Qas wextekî dirêjtir kar pir heye û ez destûrê dixwazim. Saeta we xweş. Gelek spas dikim ji tevlîbûna we. Birêz Pervîn Yusuf hevseroka PYD'ê bi me re bû.